Diktor Mihemed Îhsan siyasetmedar ji Washingtonê mêvanê min e. Diktor tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Pêşhateke taze heye ew jî berî nûke Spayê Pasdarên Îranê ragihand ku balafirên Amerîka bi mûşek û dronan li Siûdiyê kirîne armanc û ji nav birîne. Hîn çaverê çi dikin? Berdewamiya vî şerî derbasbûn bi hêrişeka taybeta zemînî ya Amerîka li ser Îranê yan ne? Pêşekî zor zor spas Îman Xan. Rastî şer kete hinde qonaxa teweqeata pitir bûn. Kesê teweqe nedikir biyene û şer dê wa dirêj bit gihete roja xwe 27 ê bi hindê. Netanyahuy û nek Trumpî qez hizir dikir biyene û dê kurtir çi bit. Dê kurtir bit û dê nîzamê te guhurînê fetrekî tir. Belam diyar e hesabatên ser erdê Ferq bîne li gel hesabatê di li ezmanî, gel hesabatê di nav rejîmê de. Bo karê diplomatîk bo ewroke bo ew guftûgoyê di êne kirinê heqîqet ta ewroke guftûgoyên wazih nehatîne. Guftûgoyê nehatîne kirdin da silh bête kirdin. Guftûgoyê hatî kirdin ta ku îdara şerî bête kirdin. Di guftûgoyê de îdara şerî gelek gelek ferq e guftûgoyeka Kutayîhênan ku şerî bite kirdin. Evrû ke tu bê berê xwe bidîye ye di hemî etrafa evrû ke hemî sahafa Emrîkî terkîz li ser dewrê Pakistanê kiriye di vî di vê guftûgoyê de çend e. Ta evrû wextê tu bêjî Pakistan yanî Siûdî ye. Yanî Pakistan neşêt karekî bikit bê Siûdîye ji ber Rebbê E'layê Diplomata Pakistanî û quwa eskeriya wî Siûdî ye pitir ji hemî kesekî tir. Heta evrû guftûgut ête kirinê bi îtîcahî bi îdara şerî bête kirinê biyenne û mesadirên taqe lê neyêne dan, medenî lê neyêne kirin, belam kesê basê hindê nekiriye şer rawestit. Ew nuqatêt heyn ewêt Emrîke danayne ber Îranê, qet guhê xwe nede tu sehafa Îranî ya rojane tu gulê dibî an awaxiftinê diplomatê dikan tu gulê dibî. Ew wenî ne. Li ser mêzê tiştekî ye li bin mêzê tiştekî tir e li axiftinê tu wan de. Heta îro tu bê berê xwe bidiyê rastî. Nexêr Îran gelek gelek vê tu ev şerek pêşvedanek bê te kirinê yan îstirahetek bê te kirinê di vî şerî de dayê ada hesabê xwe bike dijber evrû hemî hesabatên eskerî heke tu bikey heke evrû ke şer rawesta Bo hemiya pêk ve dê diyar bibên û Îran serkeftineke mezin dê bi destê xwînit. Ev e bo Xelîcî xirap e, bo Îsraîlî xirap e, bo Ereba bi sora amme xirap e, bo navçê xirap e, bo Emrîke xirap e. Eme tehlîlatêt wan in. Ji ber hindê ev rû ke Welîahdê Siûdî zor bi ciddiyet rawestit, Ma wichet nezerayî mutabiqê kema me nit gel Îsraîlî, biyeno heke ev şere rawesta vî şiklî, Em dê xwe hazir kîn bo şerekî meztir, dê Îran gelek gelek ji van 27 rojê şerî pitir kir, dê xirabtir bi. Çawa şerê 12 rojî feyde lê kiriye, ev rû dê çite qonaxekî tir a di şerî de. Baş e, eger li gor axiftinê te bîtin, hûn çaverê ne ku bazineyê şer berfireh bibîtin, bo nimûne Îmarat, Siûdiya, welatên Kendavê û Xelîc bikevine navê? Tu zanî ev ke tu bêy berê xwe bidî min te te behsê beyana G7 kir. Heke tu bi wirdî berê xwe bidine beyana G7. Rastî beyana G7 yanî ji her du ala şer girtiye. Rast dibêje şerê medeniyane ke bi îdana hicûmê dikir dibêje lazim şer bê te rawestine belam eynî katî terkîzê dikir ser emn û selameta milaha behrî. Ji ber milaha behrî Yek ji mewasîqên esasî yê di qanûna nêwdewletî Umma Mutehîde ne, Îranê heq nîye Muzîq Hurmiz îxtisab bikit yan wek bikit dijî îqtisada alemî hemî welat pê zerer bin. Bo çûna min a şexsî ji roja bîdayeta şerî heta nûke ez dibêjim ev şera dê tedwîltir bit, quwetên dijî şerî ew ê Siûdîye û Xelîc, Îngiltere, Frense, G7 behra pitir gel hemî tenaquzatê xwe yanî ji bo çi G7 ev rû îctîma kiriye ne li Meclis Emin. G7 mihwereka iqtisadî reqem yek e. Yanî ev e dijî Îranê ev temamen tu ê iqtisaba iqtisada nêwdewletî dikey vî karî bû te naçte serî em heta nûke yê dibêjîne te raweste tu ê zêdetir dikey Urdunê mewqifekî tir ev rû ke sê saroq li Urdunê dayne teb'an behra pitir ew îttîham dikin biyano Iraqê lê daye û bo çûna min jî ev ev e karê Iraqiyan e ev e kîra karê milîşatên Barallan e li hikûmeta Iraqê neşê seyterê ser wan bikin ev e dê şerî bere qonaxekî tewesse'çit çit heta nûke tu berê xwe bidî eskerî nûke min di guhê xwe de axiftina te ji berî teqrîben hefteyekê 2582 Airborne mehmûle cewen hat. 5000 ji berî hingê 111 mehmûle cewen hat. Nûke dawa 10,000 a dikir. Û eslan ewan jî 50 hezarê diyê teynin wêrê. 50,000 zayden 770,500 teqrîben bine yanî reqemekî pitir tu dikey pitiriş 67,000 quwetên xwe hazir dikin da înzalekî cewî bête kirin. Baş e, înzala cewî bi tenê gava tu dibêjî înzala cewî yanî operasyona zemînî. Belê. Baş e. Aya Amerîka dê vê operasyona zemînî bi tena serê xwe encam det yan jî hevbeşî digel Îsraîlê mumkin e welatên Kendavê û bi rastî dê encam det? Bo çûna min qiraya min bo Meşhedî heker çinekê dê xerê kirit piştî sewahila hemiya pêk ve quweta pasdarana tedmîr ket, xerik dê girit da iqtisadê xuliq ket, Emrîke piştî vî şerî alemê dersek wergirt. Mujtemeyê nêwdewletî ketit qonaxekî tir de, ji nûke pê ve êdî çi ca Muzîq Hurmiz di bin kontrola Îranê ve nabit. Tenê dê bite manteqeyekî nêvdewletî bo milaha nêvdewletî. Babmenden carekî tir ev rêkên esasî şiryanên iqtisada alemî êdî li destê wan ne destê Hûsiya û Yemenê de dibit ne dê li destê Îranê de bit. Belam Îran tiştekê dî dibêjî Doktor, yek ji mercên Îranê bo rawestandina vî şerî û rêkeftinê ev e ku geroy Hurmiz li ser navê Îranê bihête garantîkirin û ew bi rê ve bibin. Heke jê bêt dê kit, heke jê bêt dê pitir jî kit bawer ke. Bes bo çûna min heqîqet pê nayê te kirin vî karî bikit hem mê Îranê wehîd li vê qonaxê de ew e, înqazkirina rijêmê, rijêm bimînit wek xwe, xwe hazir kit bo qonaxekî tir. Diyar e Îran her şerekê pitir qazancî lê dikit ji dîmoqratiyeta Trumpî an şerê Netanyahu li menteqê. Ev e. Bo Îranê na Îran ev rû ke iqtisaba muzîq iqtisada nêwdewletiyê kirî. Heke tu berê xwe bikî reqemên reqemên il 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 nefta dinyayê hey çilê hatiye û her qonaxekê li kêrê de welatên pitir tehalifê esasî hên gel Îranê ew pitir zerarmend bîne ji gel welatên dijî Îranê Doktor. vî şerî de. Baş e Doktor, pêşî nûke bi demekê kêm Wezîrê Derveyê Îranê postek kiriye li X'ê dibêjîtin, Îsraîlê Netanyahu ev qumare ya dorandî. Heta nûke serkeftiyê vî şerî kî ye û eger vêrê bihête rawestandin dê bîte kî? Heger vêrê bête rawestandin nik min Îran e. Rastî bû çûna min heqîqet heke tu hisabekî cizî bikey Îranê şerê 14 welata kirdiye. Rastî heke bû çû serî Îran dê derkevit ji muadeleka tir. Îran dê namînit îtir regional super power. Îran dê çite xana Emrîka û Rûsya û Îngiltere û Frensa dê bite quweteka uzmanê û dewletî. Namînit wekî berê. Dê ji targetê xwe yê serekî derkevit. Şîna regional super power bit. Welatek super powereka iqlîmî bi tenha li menteqa xwe minafis bit bo Îsraîlî bo Tirkiye. Nexêr, heker ev e bo ma dê bite super powerekî heqîqî heqîqî. Belam heta dimahiyê Amerîkaya hazire piştevaniyê li Îsraîlê biketin bo hêrişan û li kêleka wan hêrişa li ser Îranê encam bidet yan jî mumkin e sînaryoya şerê Ukranya li dijî Rûsyayê, Rûsya li dijî Ukranya dubare bibîtin û ji nîşka ve û li nîva rêkê Emrîka, Îsraîlê jî di vî şerî de bi cih bihêlît. Îman Xan, Rûs cûrafiyê gelek gelek dewr di şerî de heye. Tu berê xwe bide mewqi'ê Rûsye û di gel Ukranya tesîra wê ser iqtisada alemî tenha genim sera genimî birin bîn sûkê dinyayê de. Okey tesîr iqtisadê hate kirinê. Ev rûke em şere şerekî iqtisada nêwdewletî pêk vê têk çûyî. Ev şere rast e heker Iraqçî bêjit Netanyahuy qirib qumar vî şerî kir, bawer ke qumar kir welat êdî jî hemî weritandin. Yanî heker Trump heker Trump tenazilê bikir şerî bi rawestîn tib evrû heta heke 15 nuqatên xwe jî cêbecê bikit hilbijartina Novemberê neşêt wan denga bînit ew dengê wî viyan ena xewna bibînit. Dihî Viya tewqîa xwe denyadiye ser dolarî. Yanî ew hizir kiriye nexêr eve dê her û her mînit. Tevkîra hindê nekiriye eme yekem reîsê Emrîke ye li fetra jiyana xwe de tewqîa xwe deynte ser dolarê Emrîkî tarîxê de bije em şera heker rawesta ew dê zerer kit ez bo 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 hemî terefa em şera şerê man û nemanê ye. Bo Îranê şerê man û nemanê ye. Bo Netanyahu şerê man û nemanê ye rastî. Bo Trump Paşa jî eger şerê hêrişa man û nemanê ye. zemînî ya çaverêkirî ya Amerîka û Îsraîlê bo ser Îranê dest pê biket bi taybetî Xarik yek ji cihên ku çav li ser e. Pêşhatên wê dê çi bin? Tu zanî Li ser navçeyê bêjîn, li ser Herêma Kurdistanê, li ser xwedî Îranê. Not sedê ji nefta Îranê li Xargê çin. Yanî yanî heba esasiya nefta Îranê Cezîra Xarge. Heke tedmîr kir. Temamen wez'ê wan dê te têkdanê. Heker kontrol jî kirib înzaleka cewî, menayê ewe nîye dê daxilî Îranê bit bi hemiyê pêk ve dê şêt Îranê dagîr kit. Eme îstîhale ye. Îran melyonek û 600,000 kêlometr murabba. Tu hisab key, yanî her kêlometrekî murabba tu lazim te 2000 cindîya bo hazir kî heta tu bi kulî mujtemeyekî wesa. Eme îstîhale ye. Eme dê zixtekî tir rêk te kir heta gorankariyekî li Îranê bête hate kirdin. Evro heke tu berê xwe bidê serokê perlemanî û wezîr xaricîye ji qayîma îxtiyalata înadiye xwarê, eme rehane li ser wan biyen û evan mantiqê hey dûr nîne evêt henê wextê bigihen difna wan pitir bête şikandinê evêt henê qiyada mifawazata bikin û teslîmî dewrê Emrîke bin wekî Emrîke bêt. Em şera bo çûna min ser îttilaa min li ser wez'ê Diyar li sehafa dinyayê hemiyê pêk ve bi taybet sehafa Emrîkî wez'ê Trumpî wez'ekî xirap e lazim tu vî şerî qazanc key heke ji ber heta nûke tefwîz lê niye. Qazançkirin bo Emrîka bi çi menayê ye di vî şerî de? Bizanî qazançkirin bo Emrîkê ev rûke çi emrî ew e şî netewî ne ew ê newewî nemînit. Îxtisab ez yanî newewî nemîn. Piştî hingê saroxêt balîstî bêne tiştin. Nuqtaş hemiyê pitir dewletê heke know-how hebit, heke tu bizanî dê çawa tiştî çêkey û tu mayî li ser rijêma xwe tu mayî tu xetera te pitir e. Eme ketine di xanekê de îlle gorankariya rijêmê bête kirinê û gorankariya rijêmê ji ev rû ez bawer nakim hîç kesek Eda hindek şîeyên pîsên Iraqê hez lê bikin em rijême bi wan bimînin yan hîç terefekî tir hemî diket heta helefayên esasiyên Îranê Rûsye, Sîn temenna dikin Îran vê vê quweta xwe difnayê bête şikandinê bi wan gelek gelek baştir e heker Îran bimîn til menteqê û ser karê xwe bike dê bi wan bide xeterekî tir. Belam her du layenên şer dest pê kirî li dijî Îranê nabêjin ku armanca me jinavbirin guhertina rijêmê ye. Boçî armancên wan diyar nîne? Tu zanî eme hemî pêk wextê tu bêjî arma tu bêjî armanca min goraniya rijêmê ye eme mesmûh nîye. Li hemî care heta nûke nabêjin me şer kiriye. Tu zanî mistalih sê mistalihê ciyayên heyne şerî de. Wekî tu dibêjî operation min emeliyatek tinê hey ez ê karekê kim û xilas bim. Wextê bi te battle te êk şerê hey tu dê kîj tu dê xilas bî. Wextê te kire war mecmuek operationan e mecmuek battlean e Hemî pêk vet bi te wir. Eme li vî qonaxê de heta nûke kabra jê tirsit bê nabê şerê me digelî ne dibêjit operationa me. Rûsya eynî konseptê bi kar înadî gel Ukrayna ji 22 ê heta nûke Rûsya dibêjit operationa me ya mehdûd, limited operation. Ma'al ilm heke tu berê xwe bidê du melyon sê melyon kesê tê dadî kuştinê. Dinyayekî ev meade tiştê hatê guhorinê. Bo çûna min hemî pêk ve Ev hazirbînên şerî bo şerê zemînî ye. Ev rûke berê xwe bidê wezara şerî, sewarîxê xwe di koma hemî pêk ve 150 karî nadine ji bidayeta şerî heta nûke. Ji muhît hindî, ji Greenland, ji menteqê hemiyê pêk ve înada menteqa xelîcî. Ev tehşîda henê Eve kulfeyekî parey gelek gelek zor e. Eme wa nîye, eme hemî hisab û qelem û defter e domahîkê. Baş e, di egerê hêrişa zemînî de Îran dê çi ket? Bi taybetî dê bîte çi metirsî li ser hêrişên berfirehtir li ser welatên navçeyê, bi taybetî em bêjîn wekî xwe, Kurdistan? Wekî me bû te bêjim, beh me du new'a hicûma hene ser Kurdewê diyê, bedaxewa. Yanî ez serxweşiyê di wî xelkê dikeme Kurdistanê hat hatîn şehîd kirinê her şeş pêşmergeyê bê xalî xerez. Şehmizariyekî tir e bo Îranê ke karekî kir kir şeş sal û xwe li bingehekê bidit yanî çi dewrekî wan tê danîne û ne quwetekî şerker bîne dijî wan bedaxewa. Eme da carekî tir dûr niye me behra pitir ji hicûmê ên Milîşatên Iraqî hicûmê dikine ser Kurdistanê pitir ji wan saroxê wan. Heke tu bêy berê xwe dê di van 27 roja de çend dron hatîne Kurdistanê û çend sarox hatîne bo Kurdistanê taybet nek bo qaîdêt wan. Eve dê bi qonaxekî tir çit ew dê her berdewam bin li hindê dê şên dê her tirs û xeter li ser Kurdistanê dê berdewam bit bi hemî tiştî beselam heker em rejeme ma lazim em xwe hazir kîn bo sînaryoyên gelek gelek xetertir. Mana wê şîeyên Iraqê dê behra nabêjim hemî şîe, şîeyên xirabên Iraqê dê bi quwettir bin, zikreşiya wan û heqda wan ser Kurdistanê dê pitir bit, Hûthî dê bi xirabtir bin, Hizbullah dê li Yemenê pitir karekî tir kit. Eme geşte qonaxekê neşên lazim wî karî bikin, G7 dê daxil bit, NATO dê daxil bit, Sîn û Rûsya dê bêdeng bit gelek gelek bi wan nayê te serî heta dûmayî kê ji ber iqtisada Rûsya ne gelek Rûsya êk ji wan. Wan kesanê qazancekî dî gelek gelek kiriye li vî şerî heta nûke. Navxweyê tê behsê Ukrayna kes Belam Doktor Mexsed li navxweya Iraqê ku hikûmeta Iraqê van grûpên çekdar Heşda Şe'bî serpişk diketin bo bersivdan û ji navbirina wan hêrişên dihêne ser çima tirsiya dirûst diketin li ser navxweya Iraqê û pelkêşana Iraqê eger hat û hêrişeke zemînî li ser Îranê hate kirin. Tu zanî hikûmeta Iraqê heta nûke teserûf nekiriye bi karê hikûmetê. Hîç welat, hîç welatek niye li dinyaya hemiyê pêk ve birî yek terefek, yek grûp îlana şerî bikit yan beşdarî şerekê bit bê hikûmet, bê perleman, bê sulta qezaî, bê hîç tiştekî tir. Ewan êtekirdinên ne dewlet daxilî dewletê de ne. Eme cihê daxê ye. Wextê roja ewilî me digot heşt di vî şiklî dê bitib Xeterekî zor zor gewre li dijî me digotin hîn Kurd haqidin ser boçûnê di wan wenebên Iraq qayîm bid. Ma dizanî quweta van kesa boçûn û qiyadekirdina eskerî sîleh li destê van kesa de bid dê bite masderê tehdîd û xetereka naxweyî, eqlîmî, nêwdewletî. Baş e. Gelek spasiya te dikem Doktor Mihemed Îhsan siyasetmedar ji Washingtonê tu her hebî. Zor zor spas Îma xan. Zor spas.